Slava varlo çağı deme hoş be hevdarım revşa baş be ve bername xuda emel ser peyamin Murat Karayılan baxvin doh yani roja 12 Haziranê video yeka 33 dakika ya Murat Karayılan Gerilla TV'de hata weşandin û ev video bi awayekî nûçe li hemû çapemeniya azad da hata weşandin hem metna vê videoyê hem jî video bi xwe li ser malpera Anefê heye û dikarin temaşa bikin eger ku temaşa nekiribin. Niha divê peyamê de Murat Karayılan hem li ser pêvajoya Aştî û civaka demokratîk yanê pêvajoya ku niha li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirk re tê meşandin ser wê diaxive ji bo vê tiştî jî sê xalên girîng dibêje yani eger ev sê xal pêk werin pêvajo dikare bimeşe û çareserî pêk were evana çi ne? Em ê behsavan bikin û di vê videoyê de heman demê de Murat Karayılan behsa yekîtiya netewî jî dike. Yani dibêje li rojhilata navîn de pêvajoyek nû heye û eger di vê pêvajoya nû de di vê pêvajoya guhertinê de Kurd jî dixwazin bivin xwedî statû pêwîst e ku yekîtiya xwe pêk bînin û ji bo pêkhatina yekîtiya netewî jî di xalên girîng dibêjin. Nihayek Murat Karayılan ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya li Bakurê Kurdistanê dimeşe çi dibêje ez pêşî dixwazim behsa wê bikim. Murat Karayılan dibêje ji bo ku çareserî pêk were divê pêşî mêjî were guhartin. Lê niha divê me ev pêvajoya guhertina mêjî me dayî dest pêkirin me kongrê xwe pêk anî gavên pratikî me avêt em amade ne dema ku mêjî biguhere zîniyet were guhertin ev pirsgirêk karê diyalogê were çareserkirin û em ji bo vî tiştî jî amade ne. Lê belê li yê hember yani dewleta Tirk hetanî niha ti guhertinek mêjûyî ti guhertinek zînî li cem wan çê nebûye. Dîsa weke berê dixwazin înkar bikin dixwazin yani Kurdan teslîm bikin. Mêjiyê berê nehatiye guhertin. Ji ber vê sedemê divê pêşî mêjî were guhertin. û dibêje ev pêvajo pêvajoya tekweşînê ye. Pêvajoya tekweşînê ye li aliyekî müzakeretê nekirin li aliyekî jî tekweşîn tê kirin. Behsa banga 27 Sibatê ya 2025 rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan dike. Niha vir de Murat Karayılan dibêje rast e me kongre pêk anî me biryar da ku em tekweşîna cekdarî bidin, sekinandin bidin, rawestandin lê me negot em ê çekê xwe deynin. Yani vana du tiştê ji hev du cudanin. Biryara rawestandina tekweşîna çekdarî cuda ye, biryara danîna çeka cuda ye. Divê biryara danîna çeka lazim e ku rêbera xwe bide. û di vir de jî divê rast e me kongreya dozdemîn a Partiya Karkerê Kurdistanê de biryar girt lê biryarek din jî ew bû ku ev biryar yani biryara çi hatibû deyîn biryara rawestina tekweşîna çekdarî û biryara fesixkirina PKK. Lê divê ji bo ku ev biryar jî pêk were biryarek sêyem jî hebû ev jî divê a rêbera xwe vê biryarê pêk bîne yani azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan. Niha vir de Murat Karayılan Kurd û Kurman jî divê ji bo ku pêvajo pêk bimeşe û ji bo ku çareserî pêk were sê tişt girîngin. Yek lazim e ku rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan serbest ve azad be. Ji bo çi? Ji bo ku rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan divê pêvajoyê de di pêvajoya mizakereyê danûstandinê de gelê Kurd temsîl dike, mizakere dike û li ser navê tevgera azadiyê dikare biryara bide. Tevgera azadiya gelê Kurd rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan wisa dibîne û Birêz Abdullah Öcalan bi xwe jî gotiye ez vê pêvajoya berpirsyariya pêvajoyê dike bi ser xwe ji ber vê sedemê divê şert û mercewî azad bin da ku ev biryara pêk werin ji bo ku vê pêvajoyê bide meşandin û gotina Devlet Bahçeli jî bi birtînê Devlet Bahçeli çi gotiye gotiye lazim e ku bi vê koordînatorê aştiyê û siyasîbûnê. Şertê yekem ev e. Piştî ku ev şert pêk hat. Piştî ku ev şert pêk hat, şertê duyem jî lazim e qanûn werin derxistin. Qanûnên çi? Qanûnên qebûlkirina Kurda. Yani Kurd hetanî niha di qanûna de tune ne û bi devkî dibêje la erê Kurd henin Kurd birayê me ne em hemiyekin filan bêvan. Eger ku hûn qebûl dikin Kurd henin ve hebûna Kurda tê qebûlkirin, di gotinê de tê qebûlkirin wê demê biret fermiyetê de jî yani lazim e ku hebûna Kurda di qanûna de werê qebûlkirin bêjin Kurd jî henin û dema ku gotin Kurd henin bêjin mafê wan jî ev in. Yani Kurd werin fermîkirin, werin qanûnîkirin. Niha Kurdbûn, Kurdayetî li dervayê qanûnî hatiye hiştin. Hebûnek heye lê ne qanûnî ye. Ev hebûne heyî divê were qanûnîkirin yani di qanûnê dewleta Tirkiye de di yasayê wan de divê Kurd werin qebûlkirin. Ev ya duyemîn. Yasaya min çi ye? Yasaya min jî qanûnên entegrasyona demokratîk pêk werin. Yani ev jî çi ye ku Birêz Öcalan azad bû
و کرد هاتن قبول کردن و دمت دوی قانون ورن درخصن جبو که گریلا سلاحی خدینن چکی خدینن و دا کمن قادا سیاسته و دمه گریلات کردنش چیه دا کمن برز قرار ایران دویجه که گریلا جبو که خو دولت ترک را قبول کردن در نکرد سرچیه گریلا جبو آرمانج پیروز درکتن و حتی نیکو اب آرمانج ماجی پیک نین بگمان هیچ ما دا کن نه دولت ترک شد که دولت ترک دویجه پیشی قانون درخن بشترا برا گریلا دا کن پشت عمل تشتدم یعنی تشتک تفکر آزادی لبنده دخوازه و تشتک دولت ترک دخوازه پر دوری هفدونن و برز قرار ایران دوی بگمان اب بوجود مشه بوجه یک تکوشینه دوی مهدت ما حزیران دا لازم کنه قانونا پیشکشی مجلسی بکن ای بکن نکن ندیاره لی پروژکسیون مراد قرار ایران اب بوجه وقت بوجه یک تکوشینه ورد دیتن و دسه سالاجی اف بوجه بردوام بکره یعنی نه بوجه یک روزک دروجه شخود وی ویدیوی دا بانگ حمل خباتکار قاتلو و کسین که آریگرین تکوشین آزادی دکه که رولا خو پیک بینن اینجا دوی ویدیوی دا ولی نجا جبو یکیتیان تویجی مراد کرایلان گلک تشتن گرینگ دبیجه نهال روجلات نوین دخواز یعنی گوهرتنه که و دوی گوهرتنه دا دوی کردجه سود ور بگرن ستاتوکای روجلات نوین پرچه دوی ستاتوکای بره چه بو ستاتوکای بره کردان نازنت کرد دش کرد بو لی اف ستاتوکو تک دشه مادام که تک دشه روشک نو درد که و دوی روشن نو دا کرد دوی جه فایده بگرن سود ور بگرن جبو وی تشتیجی یکیتیان توی پیوسته قرایلان دبیجه هن هز دخوازن که لوزانه دویم پیک بینن پیمان لوزانه 1923 هات شکرن 100 سال زیادتره کرد به مفاد تیشتن پیمان لوزانه پیمانک دش کرده جبو که لوزانه دویم چه نبه و کرد جارک دنجی به درف استاتوی درف سیستم نمینن بکارن مافق دست بخن و دمه چی پیوسته و دمه یکیتیان توی پیوسته جبو وی تشتیجی مراد قرایلان دخالن گرینگ دبیجه اساس سه خالن لوقت دخاله بناسات بکن دفردا یک دبی نه پرد آستا جور دبیج یعنی وظیفه سیاسی یک وظیفه سیاسیه و لازم همی پارتی و رخصتن سیاسی کردورن جمع هفدو جبو که پیمانک سیاسی چکن یعنی نه پرد آستا جور دبیجی استراتژی یک هفپار آ کردا وره چکن اف استراتژی هفپار آ کردان همی مافین بنگهی این کردا بپاریزه یعنی ev jî berê hatibû gotin kongreyek konferansek netewî û herkes tê dabe û pêva girêdayî yene di heman tiştê de heman mişerefe girêdayî lazim e ku Kurd di nava xwe de jî hin belgeyan hinek peymanan îmza bikin çi ye ev belge ev peyman pêwîst e ku hemî partî û rêxistinên Kurd bêjin em ê li dijî hevdû şer nekin û li dijî hevdû sixuriyê jî nekin yani ew ê Kurdek êrişek Kurdê din nekê ew ê Kurdek Kurdê din neku jê ew ê Kurdek ya jî partiye Kurd ji li hemberî partiyek din a Kurd bi dewletên serdest re hevkariyê neke divê belgeyek wiha jî pêwîst e Murat Karayılan vî tiştî ji bo hemî aliyan dibêje ne ku ji bo hin partiya hin rêxistina dibêje dibêje ev ji bo me hemiya derbas dibe û dibe hêj ne diyare ku ew ê divê pêvajoya nû da divê serdema nû da cih bidin Kurdan na ev ne diyare ji ber vê sedemê sedî sed tekez dibe yekîtiya netewî pêk were û ji bo yekîtiya netewî jî yani wezîfeyên siyasî û stratejîk were dest nîşan kirin û gelê Kurd gavekî wiha bavêje her wiha pêva girêdayî dema ku Kurdan di nava xwe da ev yekîtî çêkirin ev peyman mor kirin jî lazim e ku vîzyonek din jî derxin ev vîzyon jî ew ê Kurd bêjin em dixwazin bi Araba re Tirka re Farsa re hemî gelên rojhilata navî re wiha bijin yani hiqûqa nav xwe zelal bikin û piştre jî hiqûqa bi gelên cîran re zelal bikin ev jî pir gelek girîng e ji ber ku em ê li heman herêmê bijîn îja ya duyemîn jî ji bo endam û alîgirên tevgera apojiyê Murat Karayılan divê em jî wek tevgera apojî bi berpirsiyariyek mezin divê vê pêvajoyê pêşwazî bikin ev ne pêvajoyek ji rêzê ye ev ne pêvajoyek ku em ji rêzê nêzik bibin pir awarta ye û qedera gelê Kurdê destnîşan kirin ev ê qedera gelê Kurd were diyar kirin û ev heqîqet ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo hemî gelên rojhilata navîn derbas dibe û di nava ne di nava sê çar rojê ji sê çar mehe de di nava di sê sala da ew ê her tişt zelal bibe ji ber vê sedemê em pêvajoyek wiha girîng dane niha demek em li van gotinên birêz Murat Karayılan gudarî dikin herkes her aliyê Kurd ew ê bêjin wela rast e bana gotinên xweşin em çima pêk nayîn û hemî Kurd jî merak dikin rastî jî çima pêk ne
وی روژه چند روز برش برز مصطفی قراسوی بحث کرد گفت یعنی هر کس بحث یکتی ندید که نه کنگره کنه که پیکات بری چند روز هفته بوری شش و هفته حزیرانه و دوی کنگره ده همه بچه همه علیه کرد آمده بود هر کس وی یکتی هر کس وی براتی هر کس وی ام هفته باش بن لچما پیک نه ورقیه که هن علی حساب بچوک دکن یا جی هن علی حساب تکلیف خیلی دولت برچاو تین برچاوا و ناقصن هنک هزار عجز بکن جبر کو هزین کو دولتن کو ایرو ناقصن کرد ببین یک دیار yani eğer ki Kürt bende bin bejin em falan devleti aciz nekin em falan ev nekin malbata me evet çivi partiye me evet çivi ve de ne karın yek tipik binin o yek tipik ne jî gelê Kürt evet carek din bi xeteriya ra rûbirû bibîne ji ber vê sedemê peyamên Birêz Murat Qarayîlan girîngin hêvî darim ku ev peyam ev dixalin sereke ku pêşniyar dike di rojê pêşta di platformên siyasî yên civaka Kurdayê gelê Kurd de werin nîqaşkirin bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê